Berê gelekî kêm li Başûrê Kurdistanê deveh dihatin bi xwedîkirin. Lê niha hîn û hîn û ev ajalê han li Kurdistanê jî tê dîtin û giringî pê tê dayîn. Li Başûr xwestek li ser heye. Êdî li vê derê jî xwestek li ser peyda dibe. Lê dem divê heya ku xelek fêr dibe. Ji ber ku gelek sûdê goştê wê heye. Goştekî baş e û her wiha rêjeya kolesterolê jî. Ew devehên li vê derê ne zêdetir bo xwaringehan tên bi xwedîkirin û tên firotin. Tê gotin ku bo tenduristiyê jî goştê devehan gelekî bi sûd e. Hevdem rêjeya kolesterolê jî kêm e. Xwediyê vê xwaringeha li Silêmaniyê xwestiye xwarineke pêşkêşî mêvanên xwaringehê bike ku bi dilê xelkê be, hevdem xwarineke nû be jî. گۆشتێ بێنم شتێ بێنم کە خەڵک یانی چۆڵی سەرسام بێ پێی خواردنێ بێ کە نەی خواردبێت ئەگەر بۆ یەک جاریش بە تاقی بکاتەوە ئیتر بەڕاستی ئەوە تقریبا ساڵ زیایە ئەم ئەم مەتعەمە تازەم داناوە فەرعی سێیەمە بەڕاستی خەڵک لێی ڕازیە و قەرەباڵغیشە و تەڵەبێکی زۆریش لەسەر. Rojane gelek kes li vê xwaringehê daxwaza goştê devehan dikin. Herwiha goşt bi çend awayên cuda weke kebab, biraştî û awayê normal jî tê amadekirin. Hevdem piraniya wan kesên ku li vê derê goştê devehan dixwin, yekem car e ku xwarina wî goştî bicaribînin. من ئەمە یەکەم جارمە داوای گۆشتی حوشترەکەم، خەڵک زۆر باسیانە کرد و وەسفیانە کرد، حەزم کرد منیش تاقی بکەمەوە. بەڵام فعلەن خواردنێکی خۆشە و سەحیە کۆلسترۆلی کەمە هیوادارم هەموو خواردنگەکان هەموو مەطعەمەکان پەرە بەمە بەن. Roj bi roj li Başûrê Kurdistanê xwesteka li ser xwarina goştê devehan zêdetir dibe. Ev goşt Li xwaringeha tê amadekirin. Buhayê goşt jî maqûl e. Li vê xwaringehê yek şîş kebaba goştê devehan tenê bi 4000 dînara ye.